Êvara ew xweş bînerên Çarpel Medya îşev dîsem di bernameya Medreseyên Kurdistanê destxet û keşkûla da bwerane û mêvanê me dîsa Ziya Avcî, werger û nivîskar her wiha dîsa li vir e. Em ê îşev behsa 40 sal ku behs kir, behsa 40 sal xebata Birêz Ziya Avcî di werger nivîsandin û wêjeya Kurdî da çalakiyên karê ku kiriye. Em ê bi Kurtî behsa wan bikin, helbet eva nêzîkî salekî sal û nîvekê ku em bi hev re perçe perçe bejî ji berhemên wî ji karên ku ew kiriye em tînin ser ekranê. Lê di vî bernameyê de bi giştî em ê behsa bes pirtûkên ku heta niha çap kirine, wergerandiye û çap kiriye. Li ser wana dê Birêz Ziya Avcî behsa wana bike, em ê bi hev re pirtûka jî li vir nîşan bikin heta ku me karî. Lê pêşiya ku em dest pê bikin du biyerên giring di dîroka Kurdistanê da ku rû daye îro roj salvegera wan e. Yekê jê qetlîama ya jî komkujiya Geliyê Zîlan e ku di 1930 da piştî şerê Araratê ku êdî hema hema radwestiya xelk ji ber darê zorê dewleta dagirker xwest ciyê xwe biguhere. Lê dewlet wana di nav Geliyê Zîlan da nêzîkî 15,000 dibêjin, lê hêj jimara wî jî dibêjin gelekî zêdetir e. Çi zarok, çi kal, çi pîr, çi jinên du canî hemiya li wê qetil kirin. Em wana û hemî şehîndê Kurdistanê li vir bibîrtînin û qetlîam û jenosîda dewleta dagirker jî rûreş dikin. Her wiha dîsa di dîroka îro da 33 sal berê niha li Awstrûya li bajarê Viyana Doktor Ebdirehman Qasîmlu û du hevalên wî ku di bernamekî ku di berpirsên dewleta Îranê re bihatina civînekî, lê dewleta Îranê bi sixûrên xwe wana li wê qetil kir û hem wî hem jî du hevalên wî li wê qetil kirin, şehîd kirin. Em wana jî birêz bibîrtînin û dewleta Îranê û karên nihayê kirêtên ku dike rûreş dikin. Belê Ziya Avcî tu bi xêr hatî sersera ser çava her çawa ku me got em ê îro hinekî behsa hinekî bêjin ji ber ku xebata 40 salî helbet nav bernamekî du bernameya da merv nikare ew bike têda bicî bike lê eva sal û nîvekiya jî dîsa em bi hev re hema bêje ji wan kara perçe perçe tînin ser ekranê. Lê pêşiya ku em dest pê bikin eger elbet li ser Doktor Qasîmlu duha pirtûkê te wergerên te jî hene û îro jî roja şehadeta wî ye. Keremke gotinê xwe pêş. Belê gelek spas dikim û êvara bînerên hêja jî hêvîdarim em bi hev re îşev li ser bernameke balkêş û tiştên hêja û bûyerên giring ê ku di dîroka me da qewimîne û derbasê ser rûpelên kîtîban bîne û bi hev re û lê binêrin û bi hev re binirxînin û bi hev re şeveke baş derbas bikin. Ez jî li ser navê xwe jenocîda Geliyê Zîlan rûreş dikim. Niha keza şehîdkirina Doktor Qasîmlu hevalên wî û lanet tê dibalînim û lê ez di vî xusûsê de eger misade hebe dixwazim du gotinan bêjim. Rastî ew kesên ku agahdarên dîroka têkoşîna Rojhilatê Kurdistanê ne baş dizanin ku beriya şehîd Qasîmlu jî gelek kesên bijarte yên civata Kurdî gelek serokên têkoşîna rizgarî xaziya ev Kurdî li Rojhilatê Kurdistanê hatine qetilkirin bi eynî metodê di aliyê de ew dewleta ku mirov gotina çete da hêja re zêde dibîne û ez wan jî bi
şehit Kasım Nur'a bibiyutinim yek jwan û fermanderê Serhildara Şeyh Ebeydullah Hemza Ağay Menguriye mixabin gelek kêm agadarî li ser Hemza Ağay Mengurî heye ev qenaeta min kêmaşekek gelek mezin e wextê ku mirov behsa dîroka têkoşîna Rojhilatê Kurdistanê dike eger mirov behsa Hemza Ağay Mengurî neke nemimkin e ku ew behezkirin ve behseke temam berhemeke hêja û dîroknivîsekî hêja ê Kurd li ser jiyan û serpêhatiyê Hemza Ağay Mengurî xebatek kiribû û min ew ji bo kurmanciyê amade kiriye hêvîdarim demeke nêzik da derkeve û bi taybetî li Bakurê Kurdistanê ku gelek kêm agadarî li ser Hemza Ağay Mengurî heye û em bine sebeb bi rêya vê berhemê re û kêm jî be û wî qehremanê wî însanê fedakar binasin ew jî piştê şikestina Serhildara Şeyh Ebeydullah eyn metod eynê ewa bi Qasımlû ku dewlet soz lê dide tîne û qetil dike û piştî wî Cefer Ağay birayê Simkû e ew jî bi eynê metodê ew ê metodê ku Qasımlû hat şehîd kirin gaziyê Tebrîzê dikin li wir wî du hevalî wî ve şehîd dikin û pê wan girê didin û serberjêr li ber deriyê Tebrîzê yek heftê ku xelkê re bibe îbret bi halê de dihêlin bi eynê awayê cardin 1930yan da ku ev 1930 saleke gelek mühim e di eynê wextê de yani şehîdkirina serokekî Kurdan ji dayîkbûna hatina dinê yê serokê Kurdekî din e Simkû 1930yan da tê şehîdkirin bi eynê metod bi eynê azînê û di eynê salê de serok ku Qasımlû rehmetî ji dayîk dibe yani serokekî Kurd dayîk dibe tiştekî balkêşe ev jî li tiştekî heyret e kesekî wek Qasımlû zana û ji dîrokê agahdar û heta em dikarin bêjin dîroknivîs çawan ji van ev qas bûyane ne ev sê kes tenê ne ku me hejmartin di dîroka Rojhilata Kurdistanê de gelek kesele ku bi eynê metodê hatine şehîdkirin çawan em bêjin ders wernegirt bi çawan em bêjin di seviyeke nizm istihbarata İranê re em bêjin bê tedbîr bê ewronûşt ez nizanim yani gereke lêkolînên Kûr di vî walê de bêlekirin û bibe ders ji me tewara lê mamoste mixabin li Berlînê piştî Qasımlû Doktor Şerefekendî û dîsa hevalêtî bi eynî metodî dîsa hatine qetil kirin rast e belê belê bi vî münasebetê madem îro salvegera şehîdkirina Doktor Abdurrahman Qasımlû ye em ê berhemên wî dest pê bikin vê beriya ku ez dest bi bernameyê bixwe bikim ez ji bînerên hêja ricayekî dikim bila şaş fehm nekin ku ev bernameya han li ser em bêjin ew berhemên ku min amade kiriye û ez bi vê dihesibînim ku min karekî gelek mezin kiriye bila bûya wê hesêb nekin karekî biçûk e ji bo xebata gelê Kurd û karê em bêjin çil sal berhemên çil salan ê ku min qasê karîna xwe qasê şiyana xwe qasê imkanê xwe ku amade kirine mebest ne ew ku li wir wek propagandekî xweyan tiştekî din mebest bînerên hêja ji navaroka van berheman agadar kirine ehtimala belkî gelek bînerê me hay ji gelek berheman tune bin
دقت نبه ام بریا چارپل مدیای را بریا به برنامه را بکاربن او خابات دیروک نویس ما و نویسکار ما لیکورینر ما کو آماده کرنه میجی کرمانجیوان جبو کرمانجی آخوان آماده کریه لبر به بینرین هجای چارپل مدیای بدم ناسین و وان آگاه داریان وان برهمان ku takriben nezki 40 salane pek hatine bu ara parve bikim. Veli megu emi bi münasebeta şehit kirina Doktor Kasımlu bi dü berhemmevi dest bi programa xwe bikin. Divan 35 salanda min dü berhemin şehit Kasımlu kurmancawan amade kiriye. Yek ciwan Kurdu Kurdistan'e ku ev nameya Doktor Kasımlu ye bi zamanı Slovaki hatiye nivîsandin wergera wê li ser gelek zamanan heyana hatiye kirin û soraniya wî ji aliyê Hesenzade yani hatiye kirin belê evas eser şermiye piştra ev çapa ku min li ber kurmancayî li ber amade kiriye Doktor rahmetli Doktor Kasımlu carek din ew îstatîstikên salên şestê ku bikar anîne û kevin bûne wan guhartine îstatîstikên nû daniye cêwî li piştê ku Hesenzade ku ew kiriye em soraniya wî amade kiriye ew ji aliyê rahmetli Doktor Kasımlu ve carekê din hatiye redaxte kirin bûye avayê em bêjin hatiye çapkirin ev çapa ku min li ber çêkiriye ev çapa yani ev yani carek din ji aliyê doktor ve hatiye redaxte kirin ew malumatê kevin bê nû rahatine guhartin û bûye avayê me ev bi pêşkêşê xwendekarên kurmanciya xev kir berhema dudiyan 40 sal xebat diriya azadiyê daye ev berhem ev ser şermê dixiye ev dîroka Partiya Demokratîk Kurdistana Îranê ye û 40 saliya wî da Doktor Abdurrahman Kasımlu amade kiriye de mixabin beşek ji vê Doktor Abdurrahman Kasımlu amade kiriye lê negihiştiye ew çapa esîyê ew ê yê ku soraniya wî hatiye kirin ew beşa dawiyê ku wek destxet bû û piştre hat çapkirin min ew ji biraderên Partiya Demokratîk Kurdistana Îranê wergir û bi hemû berhemê ve ew kir kurmancayê amade kir Doktor Abdurrahman Kasımlu di pêşgotina wê da dibêje dibê min di şertên gelek giran da û bê ku çavkanî berdest hebin bê belge berdest hebin me ev amade kiriye eger kêmasî û tiştek hebe bira xwendevanên hêja bibexşînin yani ev 40 sal xebat di 40 saliya damezrandina Partiya Demokratîk Kurdistana Îranê da ji aliyê Doktor ve hatiye amade kirin. Belê em madem ew ê ne li Rojhilatê Kurdistanê ne em ê berhemên ku li ser dîroka têkoşîna Rojhilatê Kurdistanê hatine nivîsandin bername xwe bidomînin gelek sal berê niha wextê ku min xwest li ser Rojhilatê Kurdistanê berhemên ku heyî û kurmanciya wan amade bikim de min di serê xwe de programek çêkir ew program bûye awayê bû min got ez ê ji dîroka nû dest pê bikim ber bi kevniyê ve biçim ji ber wê cara ewil min xebateke rahmetiyê Kerîm Hüsamî ku anha ewa wî li bame tune mixabin nexê ewa heye efwan Komara Demokratîk a Kurdistanê ev berheme û ev wek destxet bû wî çaxê min bi rastî nedikariye ez destxet jî baş bixwînim û biraderekî
برادرێکی ڕۆژهەڵاتی کوردستانی هەبوو و مەلە محەممەدێکی زیری ئەو هەواڵێ سلێمان موینی مەلە ئاوارە بوو ئۆرتامە خۆش بوو ئەس هەڕۆژ چوومە ماڵاوی دخواند میژی لاتینیای دنویساند ویشاخی من وەک گۆ باش ئەم بێ دەستخەت نەتکارە بخواندیا بیا ئاوایە مە vê dest pê kir yani me ji sala 1946 dest pê kir heta em dikarin bêjin 39 heya 46 dest pê kir û em ber bicêr veçûn hewcaneke ku ez fireh behsa neverokayê bikim ku Kerîm Hesabî bixwe jî em bêjin wîşaxê xort biye şahidekî ew ye şahidekî em bêjin boyerên Komara Kurdistanê ye belê bûya awayê me em çûn hatine ser ew ê ser Simkû yani ji 45-46 derbasê em bêjin 13 heya 25 siyan bûn me ev jî kitêba Simkû ye da doxuyê ser Simkû ez xazim çend gotina bêjim mixabin li taybetî Bakurê Kurdistanê gelek tesîra propagandaya Tirkan em bêjin tesîr kiriye ku gelek Kurdê me jî Simkû wek eşqeyekî wek em bêjin rêbirekî wek kesekî em bêjin nezan ku ew bikin em bêjin bidene nasîniyan jî naz bikin lê newsa ye Simkû bi rastî kesekî welatparêz kesekî hêja mêrxas û em bêjin em mirov çi sifetan ji bo wî bêjim yani kêm e û em bêjin serî hildana Simkû jî hinek tişt bîne sebeb yani em bêjin birayê wî Cefer wek ku min serî da behs kir wextê di sala 1950 da em bêjin ji alî Îranê ve tê şehîd kirin ew gelek tesîrê Simkû dike ji we esas ew kesê ku li ser Simkû malbata wan nivîsandine dibêjin ku di nav şikakan da û şikakan ji evdûiyan da kesê herî zîrek zana Cefer axa bûye yani ji ber wê em bêjin dewlet jê tirsaye û em gaz jê Tebrizê kiriye ve xwendiya Tebrizê li wir qetil kiriye Simkû jî Simkû em bêjin wextê ku dest bi hereketê kiriye kesekî wekî Ebdurezaq Bedirxan li balê bûye tesîra Ebdurezaq Bedirxan di hêla zanînê de di hêla ew ê de gelek serçê bûye heta wisa bûye li Xoyê em bêjin dibistanê Kurdî vekirine wîşaxê ji bo ku Ebdurezaq Bedirxan li ew ê Lenîngrad Stalîngradê ku ew bûye Petersburgê ku ateşê kültürê çandê ya Osmaniyan bûye di bürokrasiya Rusyayê da di em bêjin bürokrasî û bilind a Rusyayê da gelek dost nasî wî hebîne û soz lê dane ku alîkarî bikin ji wir derbasê ba Simkû dibe li wir dibistan vedike pişta navbera wan xira dibe welhasîl em bêjin girîngiya Simkû yek ji wan jî ew e ku wî wextê rojname derxistiye ev tiştekî gelek mühim e yani heta wîşaxê di hereketê Kurdî ku ew bîne yani di 1913 da 14 da dest pê kiriye rojname derxistiye rojname bi navê Roja Kurd şeva ecem pişta guhariya Roja Kurd pişta jî tilê wek Kurd maye çend hejmar ji wê rojnameyê derketine heya salê 1920 jî berdewam biye em naxwedin dûrdirê li ser wê bisekirin Simkû jî aynê aqibeta ew ê tê serî ku me behs kir rehmetî Qasîmlû li 1930 da wî bangê şin wê dikin û li wir qetil dikin bavekî gelek necamêrî Öca piştî wî em derbasê 1880 bûn 1880 û berhemeke gelek kêja hemû bi belge yani hemû belgeyên qaçarî ku me orîjinalê belgeyan bixwe ê farsî jî em bêjin kitêbê da çap kirin
جبر کو de estay werkere da û dikarin şaşî bin, dikarin kemasî bin deme orijinalê belgeyan bixwe jî yani kitêb nîvî belgene pêsa şahsî tropele nîvî belgenê nîvî jî ne ew in yani û naberoka kitêbê bixwe ye me belgeyan di kitêbê de çapkirin ji bo kesê ku di vî warê de lêkolîn bikin eger di wergera soranî de ya wergera kurmancî de kemasî hebin em bêjin bikarin rast bikin ez kitêbeke gelek hêja ye gelek hêja ye û hereketê Şeyh Ubeydullah bi awayekî fireh di belgeyên qaçaran da ku ew bêjin hatiye amadekirin birêz Mihemed Hemebaqî vê berhema hêja amade kiriye û yani em daxilê programa me danîn bernameya me danîn ku em dûr dirêj li ser nawaroka kitêbê bisekirin tenê ez dikarim bêjim ku lazim e her Kurdek van kitêban bixwînin. Yeka din Kurd û Ecem e ew jî cardin li ser dîroka siyasî ya Kurdistana Îranê ye ev kitêb ji alî Nîşîran Mistefa ve hatiye nivîsandin lêkolîna wî ye lê navê xwe Esî têda ji ber sebebê peywendiyên siyasî bi Îranê ra wextê ku vî kitêbê nivîsandiye navê xwe Esî nenivîsandiye bi navê Salih Mihemed Emîn vê kitêbê amade kiriye ez bawerim ew kesên ku heta niha vê kitêbê xwendine hemû kes di eynî qenaetê de ye ku em bêjin xebateke ku heta niha bi vî rengê li ser dîroka siyasî ya Rojhilata Kurdistanê nehatiye kirin û ew bûyer ew qetlîam ew gela Dimdimê û mesela Simkû û mesela Şeyh Ubeydullah bi hemî awayê gelek bi awayekî zanistî û bi belge û bi çavkanî lê amade kiriye orijinalê van kitêbên ku min behs kirin ev jî têda şiva hemî soranî ne kurmanciya wî jî me amade kiriye qenaeta min ew e ku her kes gerek vê kitêbê bixwîne ne tenê ev êdî ji eynî lê ev kitêba bi navê Kurd û Ecem bi rastî xebateke gelek hêja ye kesê ku bixwazin em bêjin li ser dîroka têkoşîna Rojhilatê Kurdistanê bibin xweyî agadar û lazim e ku vê berhemê ew bikin yani vê berhemê bixwînin em ê ji wir derbasî ew ê bin du ew hereketê Şeyh Mehmûd yani ez vê jî dixwazim bêjim ew xebatên ku min kurmanciya wan amade kiriye ez dikarim bêjim temamê wan eger temamê wan nebe jî sedê heştê pêncê wan notê wan li ser dîrokê ne ez bi xwe wek şexs yani baweriyekî min ê wa heye eger kesek şuura dîroka xwe eger kesek em bêjin dîroka xwe bûyerên dîroka xwe em bêjin agadar nebe nezane eger siyaset bike ew siyaset kême eger em bêjin bi çi awayê xebatekî bike qenaeta min ew nîne yani tam bicih nabe û geleke dîrok gelek muhîm e yek ji wan mebestê ku em bêjin ev xebatê ku min kirî jî ew baweriya min a bizanîna dîrokê ye yani pêwîst e ku em dîroka xwe baş bizanin eger em dîroka xwe baş nezanin em dibînin ku her roj bûyerên ku dîroka me de qewimîne têne serê me tekerrür dikin xebatekî din ku ew ku min amade kirine du xebatên hêja ku her du jî bîranînin ê li ser hereketê Şeyh Mehmûd e û du kesên ku gelek nêzîkê Şeyh Mehmûd ku ji destpêka hereketê Şeyh Mehmûd heta dawiyê ku pêra bûne yek ji wan birêz Refîq Hilmî ye ew şêwirmendê Şeyh Mehmûd jî bûye em bêjin ew name û tiştên ku Şeyh Mehmûd di derve em bêjin
bi Fransızî bi zimanê em bêjin Avrupî ku ew kirine şandine bi riya Refî Hilmî ve ew kirine. û Refî Hilmî bîranînê xwe bi navê Yaddaşt yanî bîranîn nivîsandiye. Çend beşin min hemû beşan nêzîkî 500-600 roperane mixabin di kitêbxana minê wanê de tunebû û ku ez em bêjim ser şermê nîşanê we bidim. Zû daye 20-25 sal e em bêjin hatiye çapkirin. û gelek tiştê balkê têde hene, gelek tiştê hêja têde hene û em bêjin roperekî hêja ew ye xeweta gelek Kurd ku bi me denasîn. Ya duyan ew e Ehmed Xoce ye. Ehmed Xoce jî wek kesekî xezinedarê ew ye Şeyx Mehmûd bûye. Ji malbata baban e babî Xoce bi xwe jî xezinedarê em bêjin baban bûye. Ew jî kesekî rewşenbîr zana û heta em dikarin bêjin xezinedariya û Şeyx Mehmûd bi xwe jî kiriye. Ji destpêkê Heya Dawiyê bi Şeyx Mehmûd raviye. Heta em bêjin Şeyx Mehmûd wextê ku êdî teslîm dibe İngilîz wî dibene Bexdayê pêra diçe Heya Dawiyê pêra bûye. û wî jî bîranînê xwe nivîsandiye bi navê min çi dîtin. Yani soraniyê çim dî yani min çi dîtin bîranînê xwe nivîsandiye. û ev jî hem ne tenê ji bo hereketê Şeyx Mehmûd bi tevayî ji bo hereketê Kurdî û şaxê ku rewş çawa biye Şeyx Mehmûd çitangî kêşaye İngilîzan çawan Kurdan em bêjin bawayekî necamêrî bûn baran kirine bi xwe jî bejarê şer jî bûye. Ew jî ew e ku bîranînê xwe nivîsandiye me jî wan bîranînan û kurmanca wî amade kiriye ji bo kurmanciya xêwan. Hêvîdarim ku û bînerên hêja xwe bigihîne van berhemên hêja û jî îstîfade bikin. Yeka din car ser Mehabadê ye ew jî Nîşîran Mistefa cadin nivîsandiye hikûmeta Kurdistanê mixabin di kitêbxaneya me de tunebû ku ez dikarim ew li wir nîşanê we bidim. Ew jî tinê ji belgeyên Komara Kurdistanê îstîfade kiriye. Yani kesên em bêjin wekî Eglatonian em bêjin ew ê İngilîz ku em bêjin yê Amerîkî ku ew kirine yê İngilîz pardon ku em bêjin şaxê li Kurdistanê bûne û ser Kurdistanê nivîsandine yan kesê din ku li ser Komara Kurdistanê nivîsandine ji wan îstîfade nekiriye. Tinê weşanên wî wextê Rojnameya Kurdistanê ku wera Kurdistanê û ew axaftinên ku bi münasebeta em bêjin alkêşanê da ya bi münasebetê din de ku hatine kirin û li Rojnameya Kurdistanê de ku hatine weşandin tinê ji wan îstîfade kiriye vî kitêbê amade kiriye û kesên ku bixwazin li ser Komara Kurdistanê bibine xweyî agadariyê fireh pêwîst e ku serî li vî kitêbê berhema hêja bidin. Yeka din ku em ê bihez bikin Seydayê Mela Mistefa Barzanî ye ku kesekî ji Başûrê Kurdistanê ku li Sovyeta kevin ew xwendiye û ji arşîvên Rûsyayê yê Sovyetê em bêjin ew berhev kirine. Evca çûna Mela Mistefa Barzanî 1946 da ji Îranê heya diçe Rûsyayê rewşa wanê li vir û em bêjin rewşa Rehmetiye Barzanî ê pêra û ew hewlên ku li wir dane bi em bêjin berpirsiyarê Sovyetê ra em bêjin hev dîtin bike û ew kesên pêra ku çûne wan biparêze û hemî belge ne yani ew nameyê ku şandine ew nameyê ku ew kirine tev ew belge ne ku em bêjin ji ewa arşîvê Sovyetê berhev kirine kitêbeke gelek hêja ye ev jî. Belê. û du xebatên din ku gelek ji bo min gelek hêjan e û nivîskarê wan jî ku di herkes teqdîr dike ku piştî Şerefxan, piştî Mehmed Nemî Zekîbek
ku Kurdistanê da em bêjin dereca sêyem a dîroknivîsiya Kurdî da rol leysiye û Profesör Doktor Kemal Mezar Ahmede sê kitêbên Doktor Kemal Mezar min kurmanjiyan amade kiriye. Yek jê du cildin çend rûpel ji dîroka gelê Kurd cilda yekê dudiyan lê me cilda yekê zû de çap kiribû lê piştî ku min cilda dudiyan jî amade kir me her du bi hev re çap kirin nêzîkî 800 rûpela ye ji maqaleyên Doktor Kemal Mezar pêk hatine bi sedan maqale ne bi rastî mirov dikare bêje ku her maqale kitêbek e yani li vir wextê me tune ku em dûr û dirêj sene var û ku em bisekinin cilda ewil 16 maqale ne ji ziman û medeniyeta Kurdan bigire heta hereketê Şeyh Saîd û heta li ser şerefnameyê pêşgûtina şerefnameyê ku maqalek şerefname Soranî û bi 16 maqaleyan pêktê êdî jî bi sedan cilda dudiyan hêm mezintir e ez bawer min nehejmartiye lê nêzî 5-6 maqalan heye û li ser xweybûnê li ser tiştê din gelek tiştekî hêja ye û em bi vî qasî tenê bisekinin. Kitêba dudiyan Kurd û Kurdistan di belgeyên nehînî yên Brîtanyayê da ye û ev Doktor Kemal Mezar bixwe ku belê ev kitêbe ku di pêşgûtina wê da behs kir dibê bixwe çûye ew xanima xwe çûne İngîltereyê û çûne kitêbxana Kraliyetê û ew belgeyên ku dema wan ê nehînî derbas bûne û ji wan belgeyên kevin ê ku li ser Kurdan in û hemû berhev kirine û ew ê li belgeyan ji xwe hemû dane ji bo dîroka Kurdistanê û ji bo em bêjin şêla em bêjin Brîtanyayê li hemberê Kurdan û eger kesê ku bixwazin em bêjin bine xwe agahdar xebatekê gelek hêja ye me jî ku ew jî orijinalî Soranî bî me kurmanjiya wê ji bo kurmanjiya xêwan amade kir hêvîdar im ku îstîfadekî başê werbigirin. Berhemeke din ku em bêjin me behs kir ku piştî Mîr Şerefxan em bêjin dîroknivîsê duyem ê Kurd tê hesêbkirin ê Mehmed Emîn Zekî veke dîroka Kurd û Kurdistanê berhemeke gelek hêja û gelek ew yani bi qîmet û mirov ji yani dîroka Kurdan ji kevin vegirtiye ji loriyan, horiyan, mîtaniyan ew girtiye heya hatiye serdema nû û ji xwe wek du cild em bêjin amade kiriye lê me her du cildan kiriye yek û bi vî awayê ku ser şermê dixuye çap kurmanjiya wî amade kiriye ev jî orijinalî wî ew e orijinalî em bêjin Soranî ye heta li ser mesela Soraniya wî Mehmed Emîn Zekî vek di pêşgûtina wê de em bêjin behez dike gelek kes jara dibêjin tu Kurdî dinivîsî yani Kurdî em bêjin xwendayê Kurdî gelek kêm in eger te bi Erebî binivîsaniya tê em bêjin xwendevanê wî zêdetir bûna tê em bêjin fayda wî zêdetir bûya Mehmed Emîn Zekî vek bersiveke tarîxî bersiveke dîrokî dide dibe ku dîroka Kurdistanê gerek Kurdî be û heta wî navê ra hinek rexne jî Şerefxan digire dibe Şerefxan jî gerek dîroka Kurdî bi Kurdî binivîsaniye ne Farsî yani ev jî wek em bêjin ewekî notekî me ku em bi bînerên xwe hêja ra parve bikin. Belê xebateke din Mele Mehmûdê Bayazîdî ne Mamoste pêşek em çine Bakur hê ew ke dîroka Erdalaniya hebû nizam tiştê em ê behs bikin em behsa Mele Mehmûd bikin pişta derbasê baş baş ewa Mele Mehmûdê Bayazîdî sê berhemên wî me amade kirine em ev sê berhem transkrîpte ne yani min destê xwe nedaye zimanê wan ji bo ku değera wan a folklorîk değera wan ê ziman em bêjin 600-700 sal berê niha
bi çi kurmancî hatine nivîsandin min bi eynî wî kurmancî hiştiye û yek em bêjin Camiaya Risalan hikayetan e ev çil çîrokin û bi rastî ev çil çîrok hinek kesan lêkolîn jî li ser kirine hinek em bêjin çîrokê di medreseyan danin hinek em bêjin tiştê ku di nav xelkê de hatine behs kirin yani tiştê mübalağa ne lê gelek jî rastiya dîrokê bixwane yani. Yani tabii an ha vaxtê me tune ku em tasdîfa wan lib bikin û berhemeke gelek hêja û adin adet û rusûnatname ekradiye yani örf û adetên Kurdan e. Ev bi rastî kesên ji bo kesên civaknas, etnograf û kesên ku bi mijarên cuda cudayê ku li ser Kurdan lêkolîn dikin berhemeke gelek hêja ye û em bêjin bi vî rengê örf û adetê Kurdan hetenha kesekî nenivîsandiye û bi Kurdiyeke xweşik û Kurd sed şêsed heftê sal berên hatine nivîsandin lê em bêjin bawekî gelek xweşik Kurdiya wan tê fehm kirin û yeka din jî şerefname ye em zanin ku Mele Mehmûdê Bayezîdî nusxeyek şerefnamê qenaeta min ev nusxeyeke serê xwe ye ku bi destan ketiye ji ber ku ne hemî şerefname ye hinek mijarên şerefnameyê têda tune ew jî min transkript kiriye bi zimanê wî ew ê hemî parastiye û bi vî awayî sê berhemên Mele Mehmûdê Bayezîdî em bêjin ew dibin. Wê ca em behsa şerefnameyê jî derêxin ji ortê pişta me piştî êdin. Şerefname ne hewce ku em behs bikin ji xwe ekranê de jî dan nîşan ev çapa şerefname çapa pêncan e min çend programan da belkî bi Kurdî jî ve behs kiribû min şerefnama Tirkî ku Seydayê Burdastan wergerandibû salê hefteyên da xwendibû. Lê piştî ku ez çûm Swêdê û şerefnameya ku ji aliyê Mam Hejar ve soraniya wî hatibû amadekirin min xwend gelek kêfa min jê re hat û min bi xwe yani serê xwe biryar da ku wê li ber soraniya wê ji bo 400 saliya temambûna nivîsandina wê û xebatekî bikim. Yani 400 saliya wî da kurmanciya şerefnameyê bi rêya em bêjin wergera wê a soranî ra bigihîme xwendevanên hêjayê kurmanciya xem. Bi rastî kedeke gelek mezin gelek kesên em bêjin hêja jî ku alîkarî danime û em bêjin dihêra teknîkî de Arslan ku hezar rehem lê bê hezar sidîq ku bi navê din dihêra teknîkî de alîkariyekî gelek mezin hatime çû yani ez vir bi hurmet wî bibîrtînim insanekî hêja insanekî dilsoz û ê Kurdistanê bû û gelek kesê din jî bi wan da nexwendin ez li vir bi navê wan nabêjim ji tewa re gelek spas dikim hezar ca mala wan ava xizmeteke hêja kirine û tiştekî bêminet ev. Heya niha pênc çap wî çêbûne çapa dawiyê me CDya wî jî çêkir CDya wî jî me çêkiriye ji bo ew kesê ku nikarin kurmancî em bêjin bixwînin bi wasta wê CDyê dikarin guhê xwe bidenê nêzî 30 saetan tiştek saet dikêje gelek xweş hatiye xwendin kesê ku em bêjin nikarin em bêjin kurmancî yan jî zehmet nadane xwe kurmancî bixwînin dikarin bi rêya wê sedeyê re em bêjin ew bikin şerefname bixwînin. Adin cardin tabloyên şerefnameyê ne ku me programek li ser wan çêkiribî ez darim beryara me bernamek ser çêkiribû ne hewce ku em ew bikin. Wextê ku ez bi ew re mijûl bûm bi wergera şerefnameyê ji soranî li ser kurmancî mijûl bûm ev bi rêya wekû min bername din de behs kir bi rêya
em bêjin kuwarek ku li Baxdayê rewşenbîrê Kurd li Başûr Kurd weşandin bi navê rewşenbîrê nû e destê biket Sêdayê Ebdulreqîb Yusuf li ser tab wan em bêjin xebata kiribû me ew jî bi şerefnameyê ra gihand ber destê em bêjin xwendevanê me yê hêja. Wextekî min weşaxanekê ra kar dikir me biryar da ku em an broşürê wiha biçûk ew bikin. Broşürê wiha biçûk 20 rûpel 40 rûpel derêxin em bêjin ew kesê bikirin em filan cêva xwe da û ciyekê rûnin bikarin bixwînin û em bêjin wextê trênê da diçin wextê otobusê da li ku bi wiha biçûk dan cêva xwe da me mixabin tenê du berhem karî em ew bikin bi vî awayî derêxin ew programa me bi ser neket eger bi ser biketiya tabii ez nizanim bi rastî anha nayê bîra me ji bo çi bi ser neket yani ez zanim ku ne ji min bû çûkî me ew kiribû yani her tiştê xwe me amade bûm ku ew bikim tiştê wiha broşürê biçûk amade bikim yê meseleya wijdanê ye Ahmet Muxtar Caf sala 1920 falan ew kiriye yê jî di xew de Cemîl Sayîb ew jî aynê salê da ku li Başûrê Kurdistanê ew bîne ev proje eger em bêjin îro weşaxanê me hebin car bikarin projeke wiha bidomînin em bêjin ji bo em mirov ku bi xwe rehet bikare bigerîne bi zimanekî sade sivik jî ku me nivîsandine û dikare bibe em bêjin alîkar ji bo kesên ew kesê ku em bêjin dibêjin em nikarin bixwînin yan tiştekî din xizmetekî mezin dibin û êdin yek ewa Melayê Cizîrî me ew kiribû em bêjin Ezzettin Profesör Doktor Ezzettin Mustafa Rezgûn li ser Melayê Cizîrî xebatek kiribû xebatekî gelek hêja ye Melayê navê kitêbê Melayê Cizîrî hin tişt derbarê jiyan û berhema wî da û evet xebatekî hêja ye li ser Seydayê Melayê Cizîrî hatiye kirin bi perspektîfeke cuda û zêdetir jî li ser hirûfiyeyê sekiniye yani ez naxwazim li vir bikeve nav firehya yani hirûfiyeya felsefî ne hirûfiyeya ku di şîirê de tê bikaranîn bêguman behsa felsefeyê jî dike ev jî xebatekî wiha ye kitêbeke gelek hêja ye û ev jî orijinal wî soranê bî me kurmanciyê çêkir û ev dîroka Erdelan e û a Mahşerefxan xanim e Mesureya Kurdistanî bi navekî din Mahşerefxan xanim e ev jî ji aliyê Mam Hejar ve hatibû amadekirin û lê bawekî em bêjin ne em bêjin dihêra teknîk da praktîk hatibû amadekirin em bêjin gelek kesê ku li ser dîroka Erdelan nivîsandibûn bi em bêjin nivîsa Mahşerefxan xanim a em bêjin Erdelan ku navê dîroka Erdelan e tevil hev kiribûn me ew kir bi ser û ber kir û me a Mahşerefxan xanim esas girt êdî jî wek jêrnûtan da jêrnûtên dirêj da me bêjin ew kir amade kir û ev jî kitêbeke gelek hêja û xusûsiyetekî wê adî jî ku Mahşerefxan Mesûre xanim ku di dewra xwe da yani sed sala em bêjin 19 da seranserê dinê yekem jina ku dîroknivîs e tê hesebkirin di vê xusûsiyetê da jî ku em lê binirin berhemeke hêja bi qîmet e em ê barke ew bikin yeka din ew esîrî ye ev dîwan e dîwana esîrî ev esîrî navê wî Esîr Ebdulqadir e Ebdulqadirê Kerkûkî ye ev di salên 1918 yani 14 15 16 wî navê ra diçe Stenbolê
لور دبا اندامي Kürt Cemiyeti buxwe pêşgotina dîwana xwe da dibêje ku beriya ez bişme Stenbolê beriya ku ez mala Şeyx Meydullah mala Bedirxaniyan nas kim hisa min ê Kurdîtiyê zêde ew nebû piştê ku me ew nas kirin û me xwe nas kir me Kurdîtiya xwe nas kir heta dibêje ku heya wî çaxê ew şehrê ku min li ser evînê li ser tiştê din dinivîsandin me tev ew kirin yani tev avêtin û em bijin û tiştê din jî ê hêja tiştê dîrokî başka jî tê de hene ku navbera wî Mir Celadet Bedirxan da em bijin şehrek dişîne Mir Celadet Bedirxan zanî ku şehra Hacı Qadirê Kûyî ye pişta jêra dinivîsê dibêje ez benî ez ne Hacı Qadirê Kûyî me ez Abdulqadirê Kerkûkî me û pişta hawarê de ev heye ev mesela navbera wî Mir Celadet Beg de pişta Mir Celadet Beg jêra name dişîne divê ezrê xwe dixwaze divê me şehra te li ser navê em bijin Hacı Qadirê Kûyî çap kiriye ev jî yani wê me got em van çend gotinan wî bînerên hêjara parve bikin ev Kurdgalname ye Kurdgalname kitêbeke ez ça bêjim yani mirov çi qas metih bike û pasın bide hêkê me ji aliyê dîroknivîsekî Belûcî ve hatiye nivîsandin 1600 ezer şeş nebim pênceh sê yan pênceh çar da nivîsandiye û dibêje ku Belûcî Kurdin ew dîroka Belûciyan çûna Belûciyan em bêjin û behsê gelek balkêş tê de hene gelek tiştê balkêş nav hene em bêjin îro ku li Kurdistanê çay Artosê Betlis Wan navê eşîranin navê em bêjin ewanin Şîkî navê eşîra herî mezin a ew yani ê Belûciyan e û gelek tiştê din çend qîmetên wê dî jî ku em bi Kurdî li vir em bêguma gelek Kurdî derbas dibin yek ew e ku nexşeya zimanê Kurdî a kevin yani ê em bêjin 2000 sal beriyan ha nexşeya wê em bêjin 1500 sal beriyan ha nexşeya wê em bêjin mirov dikare bi rêya vê ew ê re bi rêya vê kitêbê re wê nexşeyê derêxe ev dîroka ew ê ji beriya mîladê em bêjin nêzîkî 1000 salan heya İslamiyetê aniye û cilda wê a duduyan jî heye lê mixabin heya niha min gelek muhawele daye min bi dest nexisiye eger cilda wê a duduyan jî ihtimala mezin li Belûcistana Pakistanê ye eger em bêjin kesên ku em bêjin meraxdar bin kesên ku bixwazin bikaribin em bêjin cilda duduyan jî bi dest bêxin birasî tê gelek hêja be û gelek ji ew tire jî heta cilda duduyan em bêjin ji İslamiyetê heya 1653 ye yani ev tarîxa han navbera İslamiyetê heya 1653 ji bo Kurdan tarîxeke gelek mühim e û em bi çawa wê ve geleke em cilda duduyan jî bi dest bêxin û em bêjin bigihîne kesên kurman jî axir yek ji wan jî kitêba Wilczewski ye ev nameya doktorayê a Wilczewski ye Wilczewski keseke ku di wextê Komara Kurdistanê de ew e di konsolosluğa Rusyayê de di sefaretxana Rusyayê de ew biye memûr yan jî kültura teşesî yan jî meqamekî din de sefaretê de Kurdulog e Kurdî zanîbûye heta wextê Partiya Demokratîk Kurdistana Îranê tê de mezrandin ew programa wê em bêjin jiyayê Wilczewski bixwe em bêjin wergera wê a Kurdî tê kirin gelek cihan da em bêjin tercümanî jî kiriye em jî wextê ku mesulên JKF yan jî JKF yani Komera Jiyanevê Kurdistan û yan jî mesulên Partiya Demokratîk Kurdistanê ê ku Rûsî nezanîne û em bêjin
bir Rusan ra uçağı pevadi darine ev vek tercüman em bejin ev kiriye Ali Kalevan kiriye em ev esas diyoruka etniki a Kurdane kitebeke gelek hecaya gelek sar beryan ham ev kir ev çapkir hevidarım zaman yüksek girane li ez hevidarım eğer çapa düdyan çebe hem zamanı yutkarın ev kir hem sıvıktır bikin ku em bêjin xwendevanên hêjayê kurmancîya xew jî istifade bikin. Yek din folklor e. Ew jî ji alî Sadık Bahattin Amîdî rehmetî ve hatiye amedekirin. Pir tiştê hêja tê de hene. Ew çîrok, ew destan, ew em bêjin mesela kela dimdimê û em bêjin sîsebanê û ew çîrokê ku em zanin ji devê xelkê varyantê wan ê cihê rast ji devê xelkê wergirtiye. Min ev jî qet dest neda zimanî wî ve devûka em bêjin Amîdiyê hatiye nivîsandin. Ji bo ku değera qîmeta wê a folklorî em bêjin xira nebe çawan hatiye nivîsandin bûya we me ew kiriye hiştiye. û a dawiyê û em ew bikin min bîranînê xwe jî nivîsandin ji ber ku min ev çapa dudyaya derketiye û em belkî me zêde tişt nekiribî jî lê em li hemberê dîrokê mesûlin xwezî mezinê me di wextê xwe de her kesê em bêjin bîranînê xwe binivîsandina û bîranî nivîsandin tiştekê gelek qîmet e ji bo dîroka miletan ji bo em bêjin şiûra ji bo em bêjin his û gelek waran da tiştekî hêja ye. Ez hêvîdarim her kes bawekî objektif em bêjin bikaribin bîranînê xwe binivîsin ji bo dîroka ewa Kurd tiştekî hêja ye. Gelek xebatê din hene û li ber çapê ne û tiştê ku li ber çapê û yan jî tiştê ku nehatine ew kirin wek prensîp nayê behezkirin lê ez dikarim ez behsa du ewa tinê dikarim ji bo ku em bîne me behez kiriye yani nêzik de ku tê derkevin ez ê behsa wan bikim û her du jî xebatên gelek hêja ne bi rastî me gelek sal gelek rojên xwe pê xerc kirine yek jê dîroka edebiyata Kurdî ye heft cild e û ez bawerim navbera çend mehan heta çend mehan tê derkeve lê em bizanin şertê we çapkirina kitêban gelek giran bûye. Kax biha ne û em bêjin çapkirina biha ye û xwendevan kêm in ew weşanxana ku tiştê wiha mezin çap dike û em bêjin ew qas mesref ew qas ew û zû bi zû nikare jî binîve jî derkeve lê ew heft cildê dîroka edebiyata Kurdî ku ji Baba Tahirê Ûryan dest pê dike heya 1945 tîne û hebû parçeyê Kurdistanê Qafqasya jî em bêjin Kurdê Qafqasya jî tê de û berhemê wan lib dinirxîne û goranî û soranî kurmancî ye goraniya wan yan jî hawramiya wan min danera daxtekirin û soraniya wan tu problem tune gelek goraniyê wan jî ê ku wergera wan ê soranî çêbû min kurmanciya wan amade kirin. Adê jî ku em di çarpel medyayê de ew dikin her du heftê carekî yan jî hinek caran bernameyê din dikevne navberê destxetin yani dîroka zanayên Kurd di destxetan de ku em dikarin bêjin yan jî dîroka medreseyên me yani medreseyê me çi kirine çi berhem em bêjin keşkûl destnivîs û Seydayê Mehmed Alî Qeredağî wan berhev kiriye û di neh cildan da amade kiriye û min jî kurmanciya wan neh cildan amade kiriye û ew jî ez hêvîdarim heya payîza zû nebêjî payîza dereng tê derkeve û em ê bixne bin emrê kurmanciya xewan ve
gelek berheme dinci hene brasi de kütüphane mi da tünebun u evci mal kambaxiye kime ya em gelek jaran elde ederim ku bu gelek kitap evdinin yani em bejin de kütüphane da tünün ez kütüphane mene asil stok olmaya hem nahar vane program bername çetkin ev tene berdestebun hevidarım ما بکردی جیبه قریبه او خواتین او امک کدا کوان 40 سالان 35 سالان دا کو مدایه اگر بکردی جیبه ما بینرن هجا بینرن هجا جی آقادار کرده و ام بخواه بخشار حسید کن هیویدارم بینرن هجا بکاره خواه بگهنه وان برهمان و وان برهمان استفاده بکه از gelek spas çarpı medyaya dikim, ji xabatkari çarpı medyaya u kek mirza pişt perde ji hamyara ku ve imkanı daname me bahsa van xabatê xwe kirin. Spas dikim û spas. Belê em jî gelek spasê cenabê te dikin û gelekî jî şanazim bu an berhemên ku te derxistiye û hêviya hêz û quwetekî zêde û jiyanekî dirêj din ku tu hê di kütüpxaneya zimanê Kurdî da û li ser dîrok û çand û hemî warên jiyanê de bikaribî dewlemendtir bikî. Bînerên hêja Birêz Ziya Avcî ev kerameta xwe bêjin hêj ji wextê ku dîwana kalkê xwe da rûniştiye di wê da şahidê gelekî axaftinan, pirtûkan ku di pirtûkxanê da dîtiye hêj ji wê ve ev hest û daxwaz û fikrê wî belkî hêj ji wê da tê yanî rast e ava dibêje 40 sale me vî karî dest pê kiriye lê bi dîtina min ewkî wî ji wê ve tê ji dîwana kalkê wî ve ji koşka kalkê wî ve tê ku xwe behsa wî kiribû bi taybetiye haya min jê heye û helbet hêj bi qasê ku behs kiriye hê ew qasa jî berhemên wî hene ku anha li vir berdestê min xwe hene navê wan li ba min hene ku hêj behsa wan nekiriye lê di hûn jî agadar ku ava salekê salnîvekê di çarpel medyada Birêz Ziya Avcî dibe mêvanê me û behsa çîrok û dîrok û hikaye û keşkûl û destxetên dîroka Kurdistanê dike em ê ji vî pêda jî berdewam bin hêvî dikin ku bikarbin heta ji me tê em bikarbin van kar û xibatê xwe bidomînin û ji berhem û karê Birêz Ziya Avcî jî sûdê werbigirin û sûdê bidin xort û xelkên xwe Kurdistanê Kurd di vî bernameyê da jî em îro heta vira bi Kurdî be jî dîsa behsa hinekî berhemê xwe kir em ê cardin di bernameyên cuda elbet em ê her carê yek ji van berheman bînin bixine rojeva xwe û cardin li ser biaxivin îro bername me niha li vir diqete bi hêviya hevdîtinekî du hefte şûn da cardin qewet be ji Birêz Ziya Avcî re û mala we ava ku heta niha we gudariya me kir û spas ji bo hevalên pişt ekranê ku li me naxuye belê spas bimînin xêrî xweşiyê de Spas.